Ev dem û hemî demên we xweş bin gelî guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re hûn li me temaşe dikin. Xelekek nû ji mijara me bernameya mijarên ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Mijara xeleka me ya vê heftiyê pêşniyarên yan hin pêşniyarên standerkirina zimanê kurdî. Bêvî me ku hûn sûdê jê wergirin. Zimanê kurdî wek em dizanin, hûn tev dizanin, çar zar in, yanî çar zarên wek divê berbelav tê de hene. Zarê kurmancî ew di cografya wê de bi rastî kurmancî ya zarê herî mezin e, yanî bi axêverên xwe bi cografya yanî zar di nav her çar parçê Kurdistanê de ji bilî wilo Sovyet jî heye. Di axêverên wêne jî pirtirîn axêver in di zimanê kurdî de, yanî ev ya tiştekî rastiyek e, em nikarin wek dibê jê ew lê derbas bibin. A dîtir, zarê dîtir çi tê? Soranî tê ya jê re dibêjin zarê navîn, yanî zarê navîn Her du beşên Kurdistana Başûr û a Rojhilat jî her her ew zar tê de heye. Yanî wek axêver bi du kurmancî de yanî nîvê kurmancî eger kêmî nîvê kurmancî jî belkî tê. Ya dîtir zaza û goranî. Zarê zaza û goranî her yek e jî lê ema hinek pey hinek cudawazî navbera her du ka de jî hene. Yanî ciyawazî çi zazakî hinekî nêzîkî kurmancî bûye. Lê goranî û hewramî eweya bêtir nêzîkî soranî hinkî bûye. Lewra em wa dibînin gi zaza hinekî bêtir bi ser kurmancî de herê û eva dîtir goranî bêtir bi ser soranî de herê. Yê çaran zarê çaran di kurdî de zarê ê başûr e. Ê başûrê li Kurdistana Îranê li Kermanşah bêhtir kelhor in. Eşîra kelhor mezin e bi rastî yanî bêhtir Kermanşah hem soranî tê de heye hem kelhorî jî tê de heye. Kelhor ew jî lehceke nêzîkî soranî ye. Bi dû wan de Feylî tê, Lûrî tê, Îlamî tê. Evana jî ev şêwezar bêhtir nêzîkî hevdû ne hinekî. Lê ema evana ev şêwezarên he nêzîkî Soranî ne bêhtir ji Kurmancî. Yanî ev ya jî em ê min ez ji ber wilo di cografya yanî eger em cografya jî misên Feylî û Lûrî yê herî dûr in yanî ji Ji bakur cografiyeke dûvdirêj e. Evana lê dîsa evna nêzîketiya wa li Soranî ji ber ku di Îranê de sînorê Kurdistana Îranê nêzîkî ew Soranî nêzîkî hev dûn e û xwendina Soranî jî xwendina zarê Soranî jî bi tîpên erebî ye. Her farisî jî wa ye. Lê ema tiştek heye di vir de em divê zanibin hikûmet hikûmetên ku Kurdistanê di Kurdistan di bin destê wa de ye wek Tirkiye. Tirkiye dixwaze tim zazakî wek zar nebînê dibê hûn zimanekî serbixwe ne ji heqê we ye hûn di medresê de di ji Di zankoyan de bi zarê zazakî hûn bixwênin yanî niha meselen li zanîngeha Artuklu edeb edeb û rewşenbîriya zazakî tê xwendin. Yanî hikûmet dixwaze çi? Nû vê zarê wek zimanekî ji bo çi? Ji bo ji kurda wana veqetênê we yanî wa cuda bike hem jî ji bo bi ser mesela netewê kurd ve neçê. Ev yek. Hem li Îranê jî wa ye. Yanî ana lorî gelek beşek baş ji lorî ye heme bêje bûne farisî yanî. Hikûmet jî dixwaze niha dixwaze dest pê kiriye di nav Kelhora jî wilo ji xwe diayetê inu hûn jî şêwezarekî taybet e a Îranî ye ne Kurdî ye yanî dixwaze çi wana hinekî ji Kurdîbûnê veqetêne ji bo Kurda hûn û hindik bike. Ev meselê ha divê em ha jî hebin bi rastî yê tesîrek wê ne baş e li mesela netewî jî hebê û li mesela zimanê kurdî ê bi temamî hebê. Em werin ser standardkirina van şêwezaran. Temen ev şêwezar hemî jî em çi hin car gotinek heye dibê çiqas zar yanî hebin wilqas zengînî ye ji ziman re. Rast e bes ev yek di cokek taybet de ye. Coka wê jî coka ya ya ferhengê ye. Yanî di aliyê ferhengê de hinekî zengîn dike lê em wekî dî di rêziman de gelek astenga çêdike. Ji ber ku niha ziman di dinyayê de zimannas dibê ziman du pêkhênerên bingehîn tê de ne. Pêkhênerek jê Jêr dibê leksîk yanî peyv, peyv e, peyva ferhengî ye, ev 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 peyva ferhengî. A dîtir pêkhenerê duwem rêziman e, yanî çilo ev peyv rêz dibin û têne ser hev û bi hevdû ve dibin, ev heya jê re dibêjin wek sîntaks ya rêziman, rêziman. Bi vî awayî rêziman yanî ev yanî peyvên ferhengê Wilo li halê xwe ziman çênake, divê werin ser hev, bi hev ve bibin, bi awakî taybet, sîstemeke taybet, di wê sîstemê de jê re dibêjin rêziman. Em werin di van her du pêkhêneran de ciyawazîk di navbera va şêwezarê me de heye di rêziman de. Yanî di rêziman de. Di mesela ferhengê de dîsa em dibêjin evaya em karin ferhenga va şêwezaran bi temamî bi ser yanî bi temamî bêxin ferhengek netewî em karin vêna gelê bi rastî yanî tê de wek lêkolîna çê bikin û bikarin ji vê ferhenga henêkê em gelek sûdê wergirin ji bo zengînbûna û dewlemendkirina zimanê kurdî ji aliyê ferhengê de ji ber ku gelek caran niha em gava dinivîsin jî carna peyvek erebî tê bala me em em dixwazin hember wê bi kurdî bibînin em hin car em nabînin. Yanî ev ha beramber ev yeka ha ji ber ku zimanê kurdî bi rastî di ferhengê de nehatiye komkirin, gerek hatibane komkirin da ku karîbane ferhenga xwe di vê meseleyê de xurt bike ji ber ku her peyvek wateyeke taybet, têgehekî taybet didê, ew têgeh dibê zanyarî, dibê zanist, dibê edebiyat, dibê yanî gelek wek dibê têgehên ziman. Niha pêşniyarên gi zimanê kurdî yanî çi hene çi pêşniyar peyda dibin ku zimanê kurdî yanî ev mesela henê tê de di yanî kar jê re bê kirin em çilo karin niha niha îro roj wek ra'yê hene dibê inu em şêwezarekî rêzimana şêwezarekî kurdî Rêzimana şêwezarekî kurdî em bisepênin ser şêwezarên dîtir. Yanî rêzimanek, em bijin meselen rêzimana kelhor. Em divê em çi hin pîvanên dî hene di vê meselê de. Pîvana civakê. Gava em divê civak wek axêverên vê şêwezarî yanî gelekbûna axêveran û hindikbûna axêveran ew jî bandora xwe heye li ser bijartina pîvanan. Ji ber wilo jî çi heye na di yanî di zarên sereke di kurdî de soranî. û kurmancî meselen em bêhtir eva yakê werê. Yanî li vir ana em meyzênin meselen peyvekê ez bêjim xwendev xwend xwendin. Xwendin di soranî de xwendine di kurmancî de xwendine û di lê di zazakî de wendine û di hewramî de jî wendin. Baş e em wendin bêjin ya em xwendin? Yanî gava em pîvanê dênin, pîvan çi ye? Ino mezin kurmancî û soranî tu bixê ser hev de ev êdî gelek hindik dibin yanî axaverê axêverên soranî û kurmancî ev êdî gelekî hindik dibin Ji lewra jî çê nabê divê ev meseleha pîvana gelek bûnê di bala me de bê yanî ev mesela hinê heye ji lewra jî em nikarin meselen pîvanê li gorî zaza ya li gorî hewramî ya kelhorî di zarên ji lewra jî meselen li rêzimana yek zarî Bi ser ku evna gelek astengiya dihlênê ji pêşiya me meselen em bê kurmancî Yanî rêzimana kurmancî em em wênakê bêxin a a giştî di zimanê kurdî de a zimanê yekbûyî yanî belkî meselen sora qebûl nekin nepejirênin ev jî dibe problemek. A dîtir jî Kurdistan bê dewlet e jî ev jî problemek e yanî hin car biryar Zehmet bêne standin ya di can di aliyê pratîkê de zehmet e em nikarin van meseleyê hanêkê yanî pêk bênin. Vir vêce çi in û rêzimana yek zarî û leksîka hemî zaran hinekî zehmet e yanî di vê meseleya rêzimana yek zarî. Ev ev pêşniyar ez bi rastî zehmet dibînim yanî nayê pejirandin. Standarkirin heye yekîtî navbera du rêzimanê du zara yanî rêzimana du zara de. Mesela em bê rêzimana kurmancî û rêzimana soranî. Yanî ev her du zar em karin rêzimana xwe bikin yek. Li vir çi heye? Em werin Em werin çi aliyên hevbeş di navbera herduka de. Yanî çi ew rêkar yanî wek îcraat, îcraatên rêkarên hevbeş di navber de di navbera herdu zarên kurdî de tiştên yanî wek hev bin em wana biçespên yanî tesbît bibê û yên ne wek hev bin ji xwe ev hinekî jî baş heye yanî di aliyê morfolojî de di aliyê sîntaks de yanî di aliyê rêziman de heye ev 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 na em çi em karibin Her du şêwezara, meselen di şêwezarê kurmancî di soranî de bê xwendin, şêwezarê soranî di kurmancî de bê xwendin, bi taybetî ew cudawaziyên yanî îxtîlafatê navbera her du şêwezaran, her du zar, her du bi taybetî nivîskar bixwênin û karibin wana çi em hîn bibin, fêr bibin. Meselen ana em dibê hate kuştin di Di kurmancî de, di soranî de dibê kujra. Meselen em bê Azad hate kuştin, ew dibê Azad kujra. Yanî ev ev wek dibê form bête naskirin yanî ji alî xwendevan û nivîskerên kurmanc ve ji bo yek têksteke soranî bixwênê Tê bigihêzen bê çi ye? Yanî bi rastî eger mirov van ciyawaziyên morfolojî û sîntaksî yanî hindik in ne gelek in bi rastî ya yanî yek bixwênê karê soranî bi xweşik yanî fam bike tê bigihê yanî ev yeke hanê yê bihêlê ev rêbazên hanê û nêzîkkirina her du zaran wa nêzîkî hev bikin, ev ya jî berpirsyariya yanî hem partiyên kurdî ye, hem jî rêzimannasên kurd e, hem jî nivîskarên kurd gerek ew jî bi vê berpirsatiyê rabe, karibe yanî vê meselê yanî xwe hînî, xwe fêrî zimanê soranî bike ê kurmanc. Û ê sora xwe xwe fêrî zima zarê kurmancî bike. Yanî her du zar bo ku nêzîkî hevdu bin divê berî her tiştî em fêrî wa bibin. Ev yek. A dîtir a sisêya zimanê cot standard. Cot standard ev bi xwe ê Emîr Hesenpûr, Doktor Emîr Hesenpûr ev pêşniyar kir inu her du yanî em cot standard bistênin. Ez bi vê re êre me lê lê ne bi temamî çilo. Cot standard Ez pê re me ew li nû di aliyê pratîkê de niha wilo ye. Kurmancî tê xwendin û nivîsîn, soranî tê xwendin û tê nivîsîn. Dew yek dewlet kurd bo kurdan nîne. Ev jî dibe hokarekî giring ku di pratîkê de her du zar karin yanî wek dibê standerê xwe bibînin. Lê ema ev standerê hanêkê ji bo yî ku ku her du nêzîkî hem hev bibin em karibin yanî li hev rûnin em va her du wek min berî ane got her du standera nêzîkî hev bikin. Bo nimûne çilo yanî ane em standera kurmancî wek ku Celadet Bedirxan daniye bi rastî hinekî bêhtir nêzîkî Zarê şêwezarê soranî ê standar e. Lê ema şêwezarê badînanî bêhtir di rêzimana xwe de dûrî zarê soranî ye. Ji lewra jî meselen em dibê ez şêrgo dibînim, badînan dibê ez şêrgoyî dibînim. Yanî ev ya ha A badînanî di soranî de jî nîne û di kurmancî de jî nîne. Yanî ez şêrgo dibînim, di soranî de jî dibe min şêrgo debînim. Yanî her ya ebînim. Yanî meselen di sora de gava xwestin te dî e, e bînim, ebînim, debînim heye. De, dek, de kirin wek stander ne e, e şêweya Silêmaniyê ye û de şêweya Hewlêr e. Ino ji ber çi ew kirin deya Hewlêr kirin standard? Ji ber ku ew de nêzîkî kurmancî ye ji bo her du zar nêzîkî hevdu bibin. Em karin vêna bêxin wek Wek pêgeh yanî wek binema mebde ser wê ser vê binemayê em karibin di dengsaziyê de jî zimanê kurdî nêzîkî hevdu bikin di sîstema morfolojî de, di sîstema sîntaks de yanî di van sîstemên ku me xeleka dîtir me behs kir em ê karibin her du şêwezara nêzîkî hevdu bikin. Ji ber wilo jî. Ez çi dibêjim û niha em bi awakî pratîk bifikirin. Cot standard lê ev cot standard ber bi zimanekî yekgirtî de, ber bi zimanekî hevbeş de yanî wek dibê zimanekî muşterek di navbera kurdî timamî de. A dîtir jî meselen zaza nêzîkî kurmancî bibê, kelhor û feylî ewana lûrî nêzîkî soranî bibê, soranî û kurmancî nêzîkî hev bibê, ev jî bi lêkolîna, bi danûstandina diyalogê zimannas gereke di her sal bi kêmanî carekê li hev rûnin. Û van van kêşeyên zimanê kurdî pevre wek dibê çareser bikin, pevre karibin lêkolîna tê de kûrtir bikin û bikarin li hevdû rûnin û bêhtir hevdû nas bikin û zarê kurmancî di nav soranî de jî dime ji ber ku li dibistanên yên Yên Hewlêr, yên Silêmanî, yên Kerkûk gereke zarê kurmancî jî li nik wanakê bê xwendin wek meselen di sefê di neha, deha, yazdeha, dozdeha de bê xwendin û di di zanîngehê de jî edebiyata kurdî a kurmancî wek Xanî, Melayê Cizîrî. Cizîrî, Fiqhê Teyran û yên roja îro jî weke Cegerxwîn, Bedirxan Sindî, Ebdirehman Mizûrî yên zarê kurmancî jî hemû bê xwendin û lo jî li nik me meselen îro li Rojava, Zanîngeha Rojava zimanê Soranî tê xwendin. Em hêvî dikin jî gi di sefê deha, yazdeha û dozdeha jî vî zarê Soranî weke dersekê bêxin tê de ji bo ku em karibin bêhtir yanî demeke baştir bidine zarê Soranî. Hem jî di di mass media de, di ragihandinê de zarê soranî û kurmancî her du jî pêk tên û wek dibê tê têne axaftin û têne gotin. Ev jî bi rastî bêhtir her du zara nêzîkî hevdu dike. Gelî hevalan, guhdaran, bîneran em vî awayî gihiştin dawiya mijara me. Ê heta mijareke dîtir, xeleke dîtir hûn di xêr û xweşiyê de bimînin.